میوانێکی me heye rojnameger Eyûb Kurç ew jî divê konferansê dişopîne û nêzik ve jî ew kesên ku divirdin nêzik ve jî nas dike em ê pirsê xwe birêz Eyûb Kurç bipirsin ka ew çawa dinirxîne. Birêz Eyûb Kurç bixêr hatî weşana pirsatî çawa derbasî yani çawa dibînî vê konferansa Dem Partî konferansek baş dimeşe derbas dibe siveyî jî heye ez jî dişopînim bi hewekê rojnamevanekî weke rojnamevanekî salan ser pirsgirêka Kurd xebat dikim baş e têkildarî baş e kesên temaşe dikin zêde kesên xwedî cî warin xwedî fikr û ramanin û beşdarbûna mîvana jî gelekî baş e ew jî konferansekî navnetewî ye bi hawakî konferans gorî dîtina min bo çareserkirina pirsa Kurd li Tirkiyeyê û ya navnetewî de jî fikir tên ziman konferansekî pêwîst e ez weke dişibîne weke konferansa Duhokê jî bi hawakî ji ber ku gelek nûnertiyên Kurdistanî jî nav de cî girtine mesajê xweşandine weke birêz Serok Barzanî nûnerê wî li virabû weke nûnerê Yekîtî Niştimanî Kurdistan nûnerê wan li virabû bixwe İlham Ahmed ji rojava tevlî riya Skype video konferans tevlî konferansê bû yani Kurd tev li vir hebûn bi hawakî ji xwe zaten pirsgirêka Kurd êdî pirsgirêkeke navnetewî ye û heremî ye jî yani li herema Rojhilata Navîn de ev pirsgirêka ji bihêlekê tenê çareser nabe pirsgirêkeke tekîlî bi heve heye û mecbûr e bi hawakî bi hev re di nava koordinasyonekî de were çareserkirin destpêkê de ev rûsmê ku min dît carkê ji konferansa Duhokê heta berî wê jî gelek konferansên din jî yê li Qamişlo jî çêbûn Yekîtî û Îtîfaqa Kurda xurt dibe çi xwasî xurt bibe çareserî ji heqwasî nêzik dibe li gor dîtina min carkê gerek mirov di wê çerçevê de lêmêze bike têkildariya çar perçê Kurdistanê û nûnertiya wan di nava vê konferansê de ev îşareta îtîfaqeke stratejîk e ya ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li Rojhilata Navîn ev mühim e ya dudiyar jî êdî pirsgirêka Kurd ne tenê bi dewletekê re bi heremekê re vegirî dayê pirsgirêkeke navnetewî jî û gelek tecrübeyên navnetewî jî di vê konferansê de tê ziman dunyê va meselana çawa çareserkirine mesela di cîhanê ev meselên şerê navxwehî bi çawa hatine çareserkirin ji xwe zaten pêvajoyeke dimeşe ev pêvajoyê jî pêvajoya çareserkirina şer e pêvajoya çareserkirina şer e û li gelek dunyê de jî numûne wê hene ders jê tê girtin û li Tirkiye jî ev bi hawakî dest pê kiriye lê hîngen geçî û diskusyon li ser vê meselê zêde ne konferans çi dikin konferans va meselana hinek tin ronahîtir dike hinekî din ronahî digijiye çareserbûnê ya ji rê û rêvazên ser çareserbûnê ev mühim e konferansekî navnetewî ji bo wê jî bi rastî mühim e tecrübe û tiştên welatên din jî jiyanet li vir tên ziman li hêla din mirov kare tişkî din jî bîne ziman li Kudê li kîjan hêlê were Kurdistanê pirsgirêk mesela li başûr hinekî bi hawakî federala Iraqê heye federasyon heye lê car ji pirsgirêk hê jî hene li wira jî hîn hikûmeta merkezî re bi hawakî pirsgirêk hene êvana gerek werin çareserkirin li Sûriye ji xwe zaten Sûriyeke nû înşa dibe û gerek di warê demokratîk û tevlîbûn û ademî merkezî tê Sûriyek nû were avakirin ev mühim e û li Tirkiye jî pêvajoya çareserkirina pirsgirêka Kurd bi hawakî dest pê kiriye bana çawa tev digên hev konferans hîn vatîdar dibe lê hêla din jî bi rastî ev weke dîtina xwe ez dibêjim pirsgirêka Kurd ne pirsgirêka Kurdan e pirsgirêka Kurd dabeşbûn û perçebûna Kurdistanê ye û ji wira derketiye ev yek a du ê ku koordinasyona vê siyaseta pirsgirêkê dike jî êkî bûyê xwediyê pirsgirêkê bûye ku ev mesela bibe weke pirsgirêk ew ji dewleta Tirk e yani di damezrandina Cumhuriyetê de Komala Türk de
و حتی ایروژی به هوا کی نتنه لکردن آوا خوده کردن هرم ایدجی به هوا کی اکتوره کی رول کی دلیزش بو ایجا ام دوی باوریه دنه ev konsensus, ev giştina Kurda u giştina dosyek Kurda u ev pevajoya Türkiye'de meşe asıl aktörü Kurd mesela Kürt kiri mesele dava Kürt kiri mesele var vejin Türkiye'ye o devlete Türkiye'ci gerek rev revazuş o mantalite xwa beri biguherine و بکردار دناو اشتیانه ده چهار پرچه کردستانی بجی و بلکی به هزک مزنجی جبو دهاتویا ترکیه یعنی کرد نخودی پرسکری کرد کرد خودی معافن خودی دعوان هیا دوزاوان هیا خودی دوزن کی کریه پرسکریک لگور دیتنامن سریده devlet Türk kiriye pırskerek mesela dava doza kurda. İja ev hey dedi ber bir çareseriye ve işte ev heviyake çok asiye embejin astengu tengasici çebe ve gerek emdev jveriye bernedin yek ev o ittifaka Kürt hin zedetir mezun bikin jberku Bakure Kurdistan'ı ulu Türkiye serdema şer çektari bedavi bu ve paradigmaya ki nu edi şer rebazın mücadele tekoşina Kurda da derkeç bu baş Bakure ez dibêjim riyen siyasete demokratik gerek were çekirin jbo jî Türkiye ya peyvîst û acil gerek yasa û kanûnên ji bo ku ev pêvajoya bi hawakî emniyeta wê û hawakî baweriya ji bo vê pêvajoyê çêbibe ev yasa û kanûn mecbûr werçêkirin ji bo ku riya silahê hatibe girtin riya siyaseta demokratîk wervekirin yasa û kanûnên nûh lazimin vana jî tev li pêş Tirkiyeyê û li pêş civaka û temsîla civaka Tirkiyeyê vana tev bi hev re mirov çawa şîrove dike bi rastî konferansê wisa ew hê jî çêbibin û ev jî ji bo zelalbûn û ronahîbûna çareserkirina şer li Tirkiye û li rojhilata navîn bi pirsgirêka Kurd ve Girêdayî dibe rêyekin nû ji bo me vebe û ev jî ronahîbûneke bele. Gerek spas maloya ava